Me qedîm da em herkî yê dige Partî û Barzanî da. Çunke wekî dibêjin herkî wanî dibêjin xwîna me zer e û ez yekî li wan kesan me du biroşim şehîd in. Dinya hemî zanin ku me şerê DAIŞ da me çend şehîd dayne me herkîya. Ger nûke Partî û Barzanî neban em do li çi keyn do em sax nedibîn. Em her Xwedê zanî ku em do kîj dewletê bîn an do sax bîn do mirî bîn. Partî yanî eger partî nebî de em nabîn. Ha kurd kes nabin. Çunke yo nûke diket bes partîye diket kê diketin. Heta nûke kesî me nekirîye bes partî ye. Dembaş bînerên Paytext Mîdya Îsmaîlê Herkî gel hingu daye. Germogoriya hilbijartinên Perlemanê Iraqê Akrê jî bi germî girtiye û gencên xwingerm jî rabûne bi boyaxkirina otombêla xwe bi rengê zer û bi jimareya lîsta Partî Demokrat û Partî Demokratî Kurdistan lîsta jimara 275 lêre jî eger kamîraman bêt gel min bêt wekî diyar lêre da gencek bi navê Mihemed zanîn merem jê çi ye ew otombêla xwe em bêjîn zer kiriye. Kak Mihemed merema te çi te otombêla xwe zer? Merema min bû lîsta partî ye Barzanî. Çunke me qedîm da em herkî yê dige partî û Barzanî da û çi caraş yanî em lê nabîne û bû lîsta me ji gelek e. Em çi cara li gel lîstê lê nabîne çunke wekî dibêjin herkî wanî dibêjin xwîna me zer e û ew sala lîsta me lîsta 275 e. Em teqrîben ewe çar rojeke min sora xwe da dana ciwankariyê. Heta ew ke xelos bî. Rastî me gelek zehmet bê bir. Bes bû partî çi zehmetî nîne. Hendî em dikin bû parta me hera kêm e. Û înşallah heta 11 11 banka me dê berdewam bît li hemî bajê re bû partiya me. Înşallah ya me pê çêdî em bû partî keyn û û em ê memnûn. Başa we gencek we xêzan hûn çi qurbanî dayne we çi şehîd hebûn? Me qedîm do me şehîdê dayn bû partî û ez yekî li wan kesan me du biroşim şehîd in. Û dinya hemî zanin ku me şerê DAIŞ da me çend şehîd dayne me herkiya nav partî û sexaka xwe Kurdistanê. Em hazirîn em nûkeş em şehîda bideyn ha. Zorehan şehîdî dike bideyn. Nûket hazir nûke jî şehîd. Erê bi Xwedê ha nûke bênav Porta me û port lîsta me û Barzanî û xaka xwe Kurdistanê. Em bêjin bo çi te xira lîsta partî hilbijart, jimare 275 te hilbijart, te bo çi yanî çi rengekî dî nekirî çi hizbên dî? Bira ma dinya dinya hemî zanîtin li se Kurdistanê kê yekem e partî ye. Heger nûke partî û Barzanî neban em do li çi keyn do em sax nedibîn. Em her Xwedê zanî ka em do Kîj dewletê bîn an do sax bîn do mirî bîn. Başa tu dê bûye otombêlê çi heta kî be tu dê çi? Xwedê wekîle hindî şên di hemî bojera keyn. Çend bojerê Kurdistanê dê çîn înşallah bongaşa Xwedê ken bû porta xwe. Înşallah hemî şewê dê keyn. Xas li Akrê. Başa gelek bêjin genç nûkeş hizbê bêzar in, bêkar in lê te berûva jî em bêjin otombêla xwe xemlandiye. Te peyam çi bo cihêla ku çi bikin deng bide nekî? Xwedê ew ê we dibêjîtin ew ê dibêjî genç bêzor in porta me we nîne. Ew xêr hîzbe xêr tişte fitne tîn û ben koştê û nexêr ez yekî li wan genco me min teqrîben çar roj e min li sora xwe dana êre. Û çend pêwa mondî bîm. Xwedê wekî le mondî bîn ew rikim hexir bîr kir. Hesab ke hat no ke min a silfolê da min çi mondî bî nedîtiye. Başa partî bo te çi dike? Xwedê partî gelek e. Partî yanî eger partî nebî de em nabîn. Ne ku ha kurd kes nabin. Çunke yo nû ket ket bes partiye diket kê diketin. Heta nû ke kesî me nekiriye bes partî ye. Bînerên paytext her wekî hûn dibînin dîmenan da jî diyar eger kameramanê min gel min da bêtin lêre jî pêşan detin. Gencek bi navê Mihemed li em bêjin qeza Akrê rabûye bi zerkirina otombêla xwe ku curê BMW ye ku gencekê em bêjin wek xwe da naskirin Gencekê dilsozê partî û mirîdê partiya rabûa bi boyaxkirin û lesiqekirina otombêla xwe bi lîsta Partî Demokratî Kurdistan ya jimare 275 ku ev sala de jimareya lîsta Partî Demokratî Kurdistan e ji bo. hilbijartinên Parlemanê Iraqê.